ام جارشی ام درباس بکن ام درباسی مجارا CHP ببین پشتی گوهرتنا سروکاتیا CHP ایداین نو یعنی لپش پرده یعنی درباره پیشکتنین دنوا پارتی ده هر روجف دنم به تایبت هنه کس دبیجن سروکی CHP کمال قلشداروğlu آمادهکاری اندکه کو درباریا کمیده گوهرتنین برفره بکه ایدا هنه کو کمال قلشداروğlu ده سروکی کما CHP o parlamenteri Manisa'yı Özgür Özel Cigerin seroken koma Murat Emir Gökhan Günaydın ji kar durbixe. Her wiha Özgür Özel jî hurguliyên derbarên qaşên partiyanûyên ku piştî biryara betalkirina mutlaq dest pêkirine parvekir. Özel diyar kir ku gava wan a yekem ew e ku ji bo vegerandina CHP li meclisê bimînin û ji bo vegerandina partiyê wê tekoşîn bikin. O got ger dadgerî riya vegerandina partiya asteng bike em ê partiyek nû ava bikin û bibin muxalefeta sereke. Em ê partiyek wekî yedek amade bihêlin da ku di rewşa hilbijartinek pêşwext e lîsteya namzetên parlamenteriyê pêşkêşî lîjneya hilbijartinê ya bilind bikin. Bi vî şêwazî Özgür Özel jî ev anî ser ziman. Di derbarê CHP de jî di nava CHP de jî her ev tevlehevî heye ev bûyer tên qewma din gelek alî îdayan pêşdixînin êdî wê partiyek nû bêava kirin hinek alî dibêjin êdî wê veqetandin çêbive rewşekî wisa heye ji bo wana jî em dixwazin hem vê rewşe jî fêm bikin hem jî bandora lûtkeya NATOya ku li Tirkiye di heft û heştê tirmehê de hat tarxistin bandorekî çewal Tirkiye kiriye her du mijaran jî em dixwazin bigirin dest nûçegahina me Gönül Gün ji Ankarayê merebe. Gönül, tu bixêratî bernameyê. Dem baş re nas. Gelek spas. Ez hema pirs bikim di nava CHP de çi diqewime destpêkê em wê bigirin. Di CHP de dualîbûnek heye agahî hûrguliyan em ji te bigirin. Belê piştî biryara dadgehê di CHP de qonaqeke nû aloz vebû ji ber ku piştî biryara dadgehê Kemal Kılıçdaroğlu weke serokê giştiyê CHP hatibû peyvirdar kirin. Ev yek di CHP de dualîbûnekî derxistibû holê. Kemal Kılıçdaroğlu piştî hat serkar xwest nav partiyê de guherinan bike. Ji ber vê dest bi karan kir û hin partiyan ji sevkê disiplînê kir hinekî wan jî ji partî îraç kir. Ji roja ewil ya biryara dadgehê heta niha daha da nîqaşkirin û merakkirin gelo wê Özgür Özel û tîma wê çi bikin wê çi biryara bidin. Van rojên daviyê Özgür Özel biriya hepêvînekî pirsa van bersivan da û li gorî Özgür Özel bernameyekî derketiye pêş û Özgür Özel dibêje ku wê sê xal pêşiya wan be. Xala yekem dixwazin li partiya CHP de bimînin û rêveberiya partiyê carek din bi dest bixin. Rûya diyan jî ev e ku gel rêyo derfetên yasayê qanûnî ji wan re tu derfet nehêle wê berê xwe bidin partiyeke nû wê partiyeke nû nû ava bikin bi nav logo û bi rêveberiyeke nû wekî din rêya sêyem jî wisa diyar kirine ger hilbijartinekî pêşwext were ji bo ku bikaribin lîsteyên namzêdan pêşkêşî rûşneya bilind ya hilbijartinan bikin wê amadehiya alternatîfa partiyekî nû din jî bikin ev partî wek partiyekî wê berdesta hazir bibe wê rêveberiya wê partiyê da parlamenterî berê yên siyaseta aktif nakin yên CHP û rêveberên berê cî bigirin wê kurultayekî kongrekî wek devir teslim jî bêkirin wê serokê giştî ya partiyê jî wê dîsa parlamenterekî berê bibe û Özgür Özel diyar kiriye ku prosesa hukukî yan di nav partiyê da pir dereng tê dimeşandin wekî din Özgür Özel dîsa anî ziman ku dibêje ew biryara dadgehê ya davî bi zanetî ji alî dadgehê ve bi derengî tê paşxistin. Em dikarin ji bo rojava CHP ji alî Özgür Özelî be vana bîne ziman. Gönül herî dawî ez vê jî bipirsim tê merak kirin piştî lûtkeya bilind a NATOyê li Tirkiyê niha rewşekî çawa heye bandorekî çawa da yava kirin gelek kes jî hatibûn bin çavkirin rewşa wan çawayê wan jî nekî mere parve bikin. Belê lûtkeya NATO ya 36 min heftê heşê tirmeyê li Enqerê hat li darxistin. Ev lûtke bi du rojan berdewam kir bi davî bû. Lê her çendê bi du roja berdewam kir û bi davî bibe jî bandora vê lûtkeyê bi gelek aliyan ve di rêya giştî û medya Tirkiyeyê de berdewam e.
هن آلی لدرخستنا وی لوتکه جبو ترکیه وقت دستکفتنه کی بناو دکن وکی دن تزانید سروک امریکا دانالد ترامپ د لوتکه دا آخری و گوتو بو مؤدین بناوی کاسی لسر ترکیه بیرا کرن هر وسط داینا بالافرین شریان اف سی و پنجی و جارک دن جبو کو بکار بدن ترکیه و بنرخینه بر چوا درباس بکن هر دو مجال تایبت رaya گشتی مدیا ترکیه دا دنگ ودا و همین چیزی دبیجن هر چندی سروک امریکا دانالد ترامپ وک سروک وانا گوتو به بریارن داوه جلی بریارن گلو وی چابا پیگورن وی دجارک ده وی درکتن تینی قاشکرش برکو دبیا کنگره در باس به وکی دن د چارچوبه لوتکه ناتو ده هن اپراسیون هاتو بکرن گله اپراسیون هاتو کردن براستی دوان اپراسیون ده گله کس هاتن گرتن و هن کسی بن هاتن مچاوا کرن و گر اف یک نا داوی دته مراکرین کو گلو ev kez ve ben berdan henek juan hatin serbest berdan li hemu natin serbest berdan rojin be o saate payın ku akubeta çareni sava kesin ku de çarçova eva operasyon da hatin girtin ve diyar bibe